Kêşa kêmiya nojdaran hêşta li nexweşxane û bingehên tenduristî li Zaxo berdewam e. Her nojdarek pitir ji rêja asayî nexweşan dibîntin û nexweş jî bo demên dirêj çaverê dîtina nojdaran dibin. Rêveberê Giştî yê Nexweşxana Zaxo jî dibêjtin ji ber nebûna nojdaran hêşta sê beşên giring ên nexweşxana wan nehatine vekirin. Kêmasiya nûjdara gelek karîgerî li ser me kiriye, ser nexweşxana Zaxo ya giştî kiriye. Xaseten taybetî ew beşê nehatîn vekirin wekî vejandina dilê, wekî beşê sotinê, wekî beşê emergency taware. Gelek karîgerî ser me kiriye. Em mecbûrî ne carên nexweşa virêkîne Dihokê bo van beşa û xaseten jî dixtorê muqîm. Muqîmdar û muqîm em de yani neşte cî xola û neşte cî dêrîn ev ve jî gelek karî kartêkirinê ser şûlê me diket û em neşiyên yani bi temamî xizmeta hewlatiyê dixwe bikîn. Rêveberê Saxlemiya Zaxo jî dibêjin ew nûjdarên wan heyîn bi tenê pirêja 40 sedê ji pêtîviya wan dabîn dikin û wan pêtîvî bi nûjdarên zêdetir ya heyî heta ku bişên bi diristî kertê tenduristî li Zaxo birêve bibin. Derbarey nexweşxana Zaxo ya giştî û nexweşxana Zaxo ya hawar hatinê. Belê, nojdarê niştecihê xulaw wêrê her yekê min wekî cara anokel bin nexweşxana Zaxo ya Tengaviyê tenha heft nojdarê niştecihê xula hene ke yê dabeş kirîn ser sê şefta her şeftekî heşt saet du nojdar bi sê nojdar bi du nojdar. Herweha li nexweşxana Zaxo ya giştî belê wêrê jî tenha sê nojdarên nîştecihê xulaw hene, herêkî şwa şeftekî heşt saetî yê dewamê dikin. Bajêrê Zaxo eger tu akinciyê wî hesê bikeyî û gel wan ewarê evên tê de û gel penabere ke dibine pitirş 420 hezara tiviya teqrîben 400 nojdar me hebin. 400 nojdar bi hemî ve, bi hemî taybetmendî ve. Ez dibêjim qesdê min nojdarên ji cê xulawa yê dêrîn e, yê pîşekarê giştî ne, yê pîşekarê beşî ne, yê taybetmend in. Hemî tiviya çar dewrûberê 400 bin. Belê me hemî 127 28 nojdarê teyn kewate noke jî ew nojdarê pêwîst Rêja nojdara 40 sedê teqrîben 40 sedê hatî dabînkirinî 60 sedê hêşt nojdar kêm in il kertê Zaxo. Rêja kinciyên Zaxo digel aware û penaberan berev bilindbûnê ve ye ku nuke zêdetirî 420 hezar kes li vî bajêrî dijîn û li Zaxo bi tenê 103 nojdar hene û rêveberiya saxlemiya vî bajêrî jî pêtivî bi 270 nojdarên dî heye heta ku karên wan bi başî birêve biçin. Re'ed Omer, Kurdisat News, Zaxo.